Roja 14. Xwedê li gel me ye. Meta 1, 23. Eve dê kiça pakîze bi dugiyan kevît û dê kurek bît û dê bêjnê Emmanuel û ramana vê navê jî Xwedê li gel me ye. Raman, Xwedê li gel me ye. Xwendina evrokeya Pirtûka Pîroz, Meta 1, 18 ta 25. Xwedê li gel me ye. Erê hefteyê çend caran tu guh li evê çendê dibî yan dibêjiyê demê ji cihekê diçî yan peywendiyekê bi telefonê bi dûmahîk diînî. Risteyeka gelek berbelav e. Em gelek bi kar diînîn ku em gelek bi sanahî ramaneka kîr ya evê risteyê ji bîr dikin. Da pisyar bikin ka ramana Xwedê li gel me çi ye? Erê em çawa piştrast bibîn ew li gel me ye? Erê Pirtûka Pîroz derbarey evê çendê çi dibêjît? Da temaşey danûstandina di navbera Yûsivî û Firîşteyê Xwedanî da bikin, da ku têgehiştineka baştir bi dest ve bînîn. Piştî 400 salên bêdengiyê di navbera pêxemberên peymana kevin û destpêka peymana nû, mizgîniya Mettay bi ragihandinên seyr dest pê diket ku Emmanuel an ku Xwedê li gel me ye, dê ji dayik bît. Dûr ji aşkirakirina Xwedê bo Zekeriyay derbarey Yuhennay, Xwedê ji nişkekê ve li gel du gencan axift, Yûsif û Meryem, derbarey ji dayikbûna Îsayê Mesîh. Yê ku pêşbîniya hatina wî di peymana kevin de hatibû kirin, çi nemabû bigehît. Meryem ya xwestî bû bo Yûsivî û çaverê bûn hevjîniyê pêk bînin. Di evî demî de aşkira bû ku Meryem ya bi dugiyan bû. Belê çawa ev çende çêdibît? Dibît Yûsivî hosa hizir kirbît ku Meryem li gel wî ya dilsoz nebû. Belê Xwedê gote Yûsivî ku hosa nîne. Belku li şwînê, li gorî plana Xwedê û cêbecêkirina pêxemberayetiya xwe ji Îşayayî 700 salan berî noke. Mucîzek ya çêbûyî. Meryema Pakîze ya bi dugiyan bû û ew zarokê wê înay Emmanuel bû. An ku Xwedê li gel me ye. Îşaya 7, 14. Piraniya caran navan ramaniyên heyn. Her wesa di Pirtûka Pîroz de ew navên ji layê Xwedê ve hatîne dan giringiyeka taybet hene. Firîşteyê du nav înan, Îsa û Emmanuel. Erê peywendiya di navbera evan her du navan de çi ye? Navê Îsa ji zimanê Îbranî dihêt bi ramana Xwedê qurtal diket yan jî Xwedê qurtalker e. Li gel evê navê Xwedê li gel me ye. Em dizanîn ka zarok kê ye û rolê wî çi ye û çi diket. Îsa yê ku kurê her û herê Xwedê bo mirov û di nav me de akincî bû. Xwedê li gel me, bi tenê Xwedê bi temamiyê bêguneh e da ku bibîte qurbaniya temam li cihê gunehên yên dî. Xwedê me qurtal diket, gunehkarek neşêt kefaretê bo gunehên yên dî biket. Îsa wekû mirovek dişêt azarê bikêşît û bimrît. Ew navbeynkarekê temam û bêkêmasiye di navbera Xwedê û mirovan de. 1 Tîmoteus 2, 5. Gelek ayînên dî derbarey ka pêtiviye mirov çi bikin da ku bitir nêzîkî Xwedê bibin behs dikin. Bi tenê Încîl derbarey ka Xwedayê rasteqîne çawa hate nik me da ku mirovan ji her miletekê bo mezinahiya xwe qurtal biket, behs diket. Aşkirakirin 5, 9 çend ya seyr e. Belê ya pêtiviye em di aşkira bîn derbarey êkaneya Îsayî. Bi taybetî ramana wê ew nîne ku Îsa nîv Xwedê û nîv mirov bû. Ramana wê ew nîne ku ew bi tenê wekû mirovekê diyar bû. Belê ji sirûştê mirovî nebû. Gelek dibêjin ku Îsa bi tenê pêxemberek bû yan jî mamostayekî baş bû. Nexêr. Îsa bi temamî Xwedê ye û bi temamî mirov e. Ya pêtivî bû ew yê wisa bît. Heta piştî mirin û rabûn û bilindkirina wî jî. Piştî bilindkirina Îsayî bo nik babî li esmanî. Îsayî giyanê xwe bi ser gelê xwe da hinart. Ew jî kenîse ye. Erê nûke ramana evê çendê bo me çi ye? Bi rêka hebûna Îsayî li gel me hêz û azadiyê digehte me da ku xizmeta meznahiya navê wî bikeyn. Encamê amadebûna Îsayî li gel me eve ye ku em yên ji tirsê azad bûyn. Gelek caran demê peyva Xwedê dibêjî ku Xwedê li gel gelê xwe ye. Peyam eve ye, netirsin. Dawûd paşayî gote Xwedê, Ez ji xirabiyê natirsim, çunku tu yê li gel min. Zebûr 23, 4. Erê em ji çi ditirsîn? Neşiyana kontrolkirina rewşên xwe, biryardana ka xelet, bi dest ve neînana ya ku me divêt, nebûna parey pêtivî bo jiyana xwe yan xêzana xwe, ji destdana heval yan xêzana xwe, ji ber baweriya me bi Mesîhî, pêtiviye tiştê ji hemiyan pitir jê bitirsîn, torabûna Xwedê bît, ya ku bi rêka Îsayî li ser me rabûy. Lewma em dişên ji hezjêkirina Xwedê bo me di pişt rast bîn. Em heta heta li gel wî dijîn. Îsayî divêt her dem li gel wî bîn. Her weko mizgîniya Mettayê bi evî ragihandina mezin dest pê diket ku Îsa dihêt û Xwedê li gel me ye. Bi heman rêk li dumahîkê Metta gotareka Îsayî bi heman şêwaz bo şagirdên xwe vedigerît. Îsa erkekî dide te wan. Erkekê mezin û bi zehmet da ku ji hemî miletan şagirdan dirust bikin. Belê Îsa ewan ji desthilat û amadebûna xwe li gel wan piştrast diket. Piştrast bin, ez her dem yê li gel hewe, heta dumahîka zemanî. Xandevanê xoştivî. Eger te tewbe ji gunehên xwe kirbît û bawerî bi Mesîhî heye wekû Xudan û qurtalkerê xwe, bila dilê te yê aram bît û bizane ku ew noke û heta hetayê li gel te. Bila noke pêk ve nivêjê bike. Pirsyar ji bo rengvedan û ramanê. Erê peywendî di navbera navên Îsa û Emanuêl de çi ye? Erê çawa ramana evan herdu navan karîgeriyê li jiyana te diket? Nivêj. Babê xoştivî. Em supasiya te dikin ji bo hinartina Îsayî û amadebûna te li gel me. Çunku Îsayî mezintirîn dîwar di navbera me û te de nehêla. Em dişên pêk ve xweşiyê ji jiyanê bibeyn û di nivêjê de nêzîkê êk bibîn. Em dişên baweriyê bînin ku tu yê li gel me, noke û li paşerojê jî. Harîkariya me bike di amadebûna te de dilxweş bibîn. Wekû Dawid dibêjît, Tu wedikey ku rêka jiyanê bo me ya aşkira bît. Têrbûn ji şadiyê di dîdara te de ye. Xweşî her û her ji destê te ne. Zebûr 16, 11 Roj bi roj bîra me li soza Îsayî bîne. Ez çi caran destan ji te bernadem, ez çi caran te nahêlim. Em supasdar în ku em çi caran bi tenê nînîn. Ey Xwedê, em hez ji te dikeyn û pesna te dikeyn. Bi navê Îsayê Mesîh. Amîn.